لنافندی باجار راقا شرین گراند نێڤبەرە هێزین سووریا دموکرات و ملیتانên کۆمەڵە دەوڵەتە ئیسلامی داعش de هەر بەردەوا من بە ئەمیری دەنگی ئەمریکا محمود بالی ئەف راپۆرت گەهاندیە. شر û pevçûn bi giranî di navenda bajarê Raqayê de berdewam in û şervanên Hêza Sûriya Demokratîk di heft taxên gotêra ber bi navenda bajêr ve diçin rojane pêş dikevin. Li gorî navenda ragihandinê ya Hesedê got di 24 saetên dawî de bi kêmanî çel û pênc çekdarên Daişê hatin kuştin. Ji xwe xeta bînayayê em giyan vê dikeyana û heval qeder ket pêşî çûne sedî şêst hevala deyî û hîn jî heval meşin ber xwedin yanî. Li vê dekê em hatin çeta ereveteqan walleh wêran pir yanî gelekî xweteqîn ketiya talîd yanî xweteqîn. Encamaya vala xweteqîn yanî xwe biselmîn çêtir. Şervanên Hesedê dibêjin ku êdî şer derbasî nav avahiyên mezin bû û çekdarên Daişê xwe ji bo wê amade kirine. Ji ber vê yekê jî ew bi hişyarî operasyona xwe dewam dikin. Herwiha şervanan anî ziman got aloziya herî mezin li pîşiya wan ew e got çekdar erebeyên bombekirî bikartînin û her tim hewldana sizma di rêya tunelaran dikin. Lê di vê rewşê de firokên koalîsyonê gelek bibandorin û çalakiyên xwe li ser Raqayê zêde dikin ji bo hişyarî bidin şervanan dema sizman. Herwiha barîgehên Daişê jî topbaran dikin. Em di harê binayê de dine li vir jî yanî şerê dijwar derketin yanî ew hêza çedatinê gêrîş bikin ama erebê teqemenî çînin tên xwebavala teqînin çalakiya dikin ama li gorî jî yanî heval berxwedin operasyonê me dewam in yanî heval nasekin me nabasnang ama yanî mesela aslengî çi dibe mayîn pirin yanî koalîsyon xwe jî melarî kar dibe. Hêjaya gotinê ku şervanên Hesedê bajarê Raqayê ji çar aliyan ve dorpêş kirin û tir rê li pîşiya çekdarên Daişê nemaya gotêra derkevin. Ji ber vê jî çekdar neçarin ku hewldana berxwedanê bikin. Lê ta niha şervanên Hesedê pêş dikevin û beşek mezin ji bajê rizgar kirin. Piştî di meha ji destpêka operasyona rizgarkirina bajarê Raqayê bîtirî sedî pênce ji bajarê Raqayê kes dest şervanên Hêza Sûriya Demokratîk. Em niha li taxa fewda got diho hat rizgarkirin û hewldanên çekdarên Daişê li vê derê çêbûn got bi erebeyeke teqemenî êrişa ser barîgehên Hêza Sûriya Demokratîk kirin û li gorî şervanan gotî got ev erebe tu encam negirtin. Mahmud Balî dengê Amerîka, bajarê Raqa.